عفرینا داگیرکری زندانا سروکری بینه برچاوین خو تو لباجار خو لمالا باف و کالین خو لسر آخا خوبی او هنک ورن بدار زوری مالا تجتا بستینن و تبیوار بهیلن هگر دنگت درکوه تو دیوری زندان کرن ها او روشا کردین عفرینا داگیرکریه همو کریارن در مروانه لوی هرما کردان د قومن و جواکا ناف دولتی هین کر اولاله سالک جرفتارن هووانه لگور روانگاه سوریایی مافن مروان ده سالا 2022 ده ترکیه داگیر کر و کومکن چکدار این اپوزیسیونا سوریایی 1500 جاری پیل مافن مروان کرنه بهتر جسد و پینجی کس به اشکنجه و پفچون نافخوایی یند ناف برا پیاین ترکیه ده و بگوله وان هاتنه کشتن جناوان 48 کسین سیویل هنه لگور همان جیدره 16 زاروک بون قربانین هوویتیا داگرگران هریداویه پارێزەر لقمان حنان ده زندانەکە میتا ترکیە ده بە ئێشکەنجەیە هاتیە کوشتن و جەنازەی وی بخوینەکە سار بۆ ماڵباتاوی هاتیە ڕادەستکردن ده هەمان چارچۆڤەیەدا لە گۆڕ ناوەندا بەلگەکردنا بنپێکردنان لە باکوڕی سووریایە ji sala 2016 ve 108 Sûriyayî di zindanên Tirkiyeyê dagirker de bi îşkenceyê hatine kuştin. Wendagirina Efrîniyan ji adara 2018 ve bi fermana Tirkiyeyê bi sedan Efrînî bi bihaneyên pûç hatine zindankirin. Tenê di salekê de 508 mirov bêsûc û sebeb hatine girtin û 94 kes ji wan hatine windakirin. Tirkiya kirasekê din li Efrînê dike û nasnameya wê ya Kurdawar bin ax dike. Bêtir ji 4 sal û nîvan Tirkiyeya dagirker bi armanca tunekirina nasnameya Kurdan guhertina demografîk bi awayekî sîstematîk pêktîne. Di sala borî de bi piştgirî û desteka darayiya rêxistinên Ixwan el-Muslimîn ên Qetar, Filistîn û Kuweytê 16 dagirgeh hatin avakirin û malbatên peyayên Tirkiyeyê li wan hatin bicîkirin. Li gor raporên mafnasan di sala borî de peyayên Tirkiyeyên ku li jêr navê İslamê tawanan dikin neh deverên dîrokî û olî rûxandin. Herîdawiyê hin komikên dagirkerên ji Şamê goristana êzdiyên gundê Basûfanê herrifand. Xêr û bêra Efrînê tê dizîn. Ji serê sala borî ve li navçe û gundên Efrînê nêzîkî 11,700 darên berhemdar bi destê çekdarên komikên opozisyona Sûriyayê hatine birîn û wekî êzing li bazara Efrîna dagirkerî hatine firotin. Çekdaran her wiha bi sedan zeviyên çandiniyê û bexçeyên zeytûnan desteserkirine. Şêniyên resen bêxanî dimînin. Bi zora çekan çekdarên tawankar bi hezaran malên Efrîniyan û dikanên wan desteserkirine. û bêhtir ji sed malî bi erzanî firotine dagirkeran û 6 mal jî kirine baregehên leşkerî. Hêjayî gotinê ku Tirkiyeya dagirker û komikên çekdar ên opozisyona Sûriyayî ji adara 2018 ve bi rêdana Rûsyayê Efrîn dagirkiriye û 300,000 şêniyên wê yên resen koçber kirine. 150,000 civan koçberan li 5 kampên şehbayê di dorpêçeka asêya hikûmeta Sûriyeyê de dijîn. Kurdên li Efrînê mane jî li jêr kiryarên kirêt û hovane rojên xwe diborînin û ji çekan bû wê de tir mirineka spî li wan tê sepandin. Bi nêrîna te dê çawa pêşî li van tawanên Tirkiyeya dagirker were girtin û çima her kes li ber kuştina Kurdan dengê xwe nake, nêrîna xwe bi me re parve bike.